Ta dêt pirsa referandûmê li Herêma Kurdistanê nêzîk dibît û di niha de bûye babetê germê rojevê. Şarezayên buwarê medyayê jî dibêjin, pêdiviya medya kurdî rolekê aktîf hebît û kar di pêşvebirina prosesa referandûmê de bikin, çi bi dengê belê çi bi dengê nexêr. Bi rengekê xelkê li ser çawaniya referandûmê hişyar bikin, da ku li ber xelkê jî berze nebît ka aya referandûm bo çi mebestekê ye. Ev ragihandine divêtin gelek xwemandî biketin ji ber ku qonaxeke geleka hestiyar di tarîxa Kurdistanê de rojeke geleka giring pêdiviye li vî xelkî haydar biketin li mesîrê wî ku mesîrê te eva bi serê me hatî eva tarîxê de hinde bi serê Kurde hatî bihara pitir ji wê ji bêdewletbûnê ye. Ji bihara pitir ji wê xelkekî hesêb kir eva problemên di navxweyê di Iraqê ne. Giring e ku em bijîn bernameyekê yê darêtî hebîtin ne bi tenê herêk ji layê xwe ve ev ê peyamê bigehîn te xelkî ku bîte egerê yê em bêjîn tundrewiyê di nav xelkî de ango referandûmê babetekê yê bi tirs bibînin. Belku hemî pêk ve em bêjîn Grûp bêne çêkirin, bername bêne darêtin ji layê em bêjîn evan rêkxirawa hemiya ve pêk ve birîn nexwarê ji bo hindê ku da çawa em bêjîn hizra dirist ya referandûmê gehîne xelkî bi dirist babetê referandûmê bigehin. Rolê medyayê rolekê gelekê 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 giring e. Dê bînî li cîhanê cengê çêbîn, şerê dibîn 50% medyayê bi serê xistîn, 50% şer bû. Lewra em pêtivîne hemî Peyv û hemî pênivîsêt resen bihêne terxankirin bo serkeftina prosesa referandûmê. Her çend e ta niha nakokî li ser pirsa referandûmê li Herêma Kurdistanê ji layê beşek ji layenên siyasî di berdewam in. Sereray vê çendê jî demê referandûmê hatiye destnîşankirin. Lê ewa mîdyakar amajê bû dikin, rolê mamostayên ayînî û rêkxirawan û dûr ji layengêriya partan Kar ji bo referandûmê bête kirin û bêyî cewazî bo vî xelkî vê pirsê behs bikin. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.